Belê bîneran diyarda xwazxwazûkiyê sualkirinê. Helbet ev e bûye diyardeyekî gelekî berbelav. Li trafîka rawaste dinyayeke gencan yên xurt in, tenduristiyeke baş, dihên camê seyara te raşînin an henî her awayekî bî. Zarok zarok yanî zarokê savayê sava çend mehî li vê hetavê yê li çilê havînê an çilê zivistanê li ber sîngê keçekê li ser tasekê Êdî da ku atifiya xelkê rabikişe, ji xwe gelê me jî gelekî atifî ye, evan tiştan dibîne, xêrê dike. Lê gelek caran gelo ev xêra mantiqî ye? Fiîlen ev xelke wisa yê muhtac e. Birêz Selîm Ebdul Sitar Selîm, tu êjerê derûnî li Dihokê di gel me de ye. Kak Selîm dema te baş be. Tu jî ji ber ku pisporiya te ye baş dişopînî. Diyar da xas xazûkiyê sualkirinê gelekî belav bûye. Bi taybetî li trafîka û li cihên giştî heta here matamekê nanê bi xwe hêşta ta nanê xwe xilas nekirî. Dinyayeke mirova hatine ser serê te xas xwezikî kir. Xudanê matamê jî çend hewl de nişiyêt ji te veke, tu yekî elkî ne. Tu vî diyarî te çawa dibînî gelo bû wisa berbelav bûye? Belê dest xwe cur spas bo vê derfetê. Eve nav mujtemeyê me û gelek mujtemeyê hemî cîhanê teqrîben ev diyarde gelek gelek û berbelav e. Eger ê dixwe jî gelek tên rastî ji wan a behra pitir wekî wekî hemî lêkolîn dene diyar kirin ku hejarî ye. Belê dîv dîvçûna me ava me ku kirî li senterê parêzgeha Duhokê bo nimûne em wekî lijnekîn berdewam hatinûçûnê dikin li hemî trafîka û li nav civakî de û li nav Bazarê de li nav dikana hemî ciha em dîvçûna hemiya dikin. Em hemahengî digel Rêveberiya Polîsên Sinêlan berdewam em dîvçûna van haleta dikin. Destpêkê 2015 bû em me dîvçûna hemî haleta kir em mal mal çûn yanî her haletekê me dîtî her kesekê me dîtî çi mezinek bît yan zarokek bît me dîtî me yê digel xwe birî em me seredana xwe mala wan a kirî ka ev e çi kawdan daye bo çî vê kiryarê dikin. Piştî me dîf çûne hemiya kirî rastî behra pitir ev siwalkirine not sadê heta 95 sadê ne hejarî bûye. Belkî wekî dabû nerîteke nav texeka civakê me rastî ku ya bûye hema wekî nerîteke defa hemî vî karî dikin ji bav û bapîrê xwe helgirtiye û heta nûke jî. Yanî ne ku hejarî ye û ne ku çi mişkîle jî nînin çi kêm derametî jî nîne îhtîmal e seyara xwe hey xaniyê xwe hey bes yanî ev ev karî encam dan û Belê kak Selîm helbete tu zanî jî ev bûye dabû nerî di nava texekî civakî de yanî ev zaroke li zarokaniya xwe wisa tête Perwerdekirin ku çavê wî li xelkî bî, çavê wî li berîka xelkî bî, bi zelîlî û bi rezîlî li ser cadan rawestît û xwesasokê biket. Gelo eger ev texe bête perwerdekirin, qonaxên xwendinê temam bikin, kesekê saxlem bît, yê têgihiştî bît, yê pêgihiştî bît hem bo civakê bi xwe jî nabîte îstîfade ew bi xwe jî nabîte îstîfade. Kewate li dûr vê yekê çi bête kirin ke ev diyarda deronî nemînî? Me gelek dîv çûna vî tiştî jî kir rastî. Me hemî pêkol kirin, me em me mihawila medrese wa kir ku biçine medresê, me dewre bû deyk û bavê te wa vekirin, em mal mal çûn yanî bo civakê hemiyê, bo wê bo wê texa civakê hemiyê me gotê bar bike faydeyekî gelek gelekî kêm jê dît wekî dê her yanî di berdewam in. Heta harîkariyê darayî jî me bû kirin. Me çi îstîfade wisa gelek negihande wan. Min negot em timam jî nekir ku ne bes ev texa civakî ye. Texeke dî ya kêm ji aware penaberêt me jî her her vî karî dikin û texeke dî jî ya kêm her ew e ew ê barî wî deronî heke yê têkçûyî bît ev ev kareke bi zarokê xwe dete kirin. Yanî îhtîmal e ji dayika dugiyan dê sûne rê bet do bete ber derê xesta an dê bete sîke an bete ber derê trafîkekê erdekî dibêjtê ev e Ez neşim pê çêna wî sunerekî bigirim. Yanî xwe wişta dugiyaniyê ew siwalkirinê pî zarokî diket û heta mezin jî dibît. Ev zaroke me yê birî, me yê biriye medresê, me yê biriye senterê, senterê me meselen bo nimûne zêwe ye yê senterê civakî ku bêne perwerdekirin ji layê civakî, ji layê rewştî ve, ji layê perwerdeyî ve. Her wisa me yê daxilî medresê kirî. Midên kêmtir salekê ku em jê dîr ketîn sekeynê medrese jî hêlay û carekê careke diyê berdewam bû ev e û ev diyarde jî rastî cihê daxê ye jî. Yanî xwe ji zarokiyê me yê dîtî û heta nûke zarok jî yê teyîn. Wî zarokî bi xwe nûke zarokê teyîn hindê mezin bû yanî yê ser vî û her yê berdewam e jî. Belê kak Selîm êdî. Em hemî reka digirîne ber rastî. Heta tê gotin gelek caran Jinkek savayekê wê heye det ev jinkeka dî bi kirê ku rojana çend para ka bidetê û gelê para pê wergirî. Yanî diyarda salkirinê gerekî berbelav e. Heta gelek caran xelk hatiye girtin li welatên derdor hatiye Kurdistanê ji ber ku xelkê me xelkekî atifî ye. Xelkeke yanî rêzê li derdeseriyê xelkê digirî parekî gelek qazanc kiriye gelek. Kewata gelek cara tu dibînî genceke yê li ser xwe ye yê pey te tenduristke ya baş e. Taybetî jî ke ku te gotî nava awara penaberan xelkê derdor taybetî deverê din yên Iraqê dihêt mirovî venîsît para bavê min te çi mişkileyê ne here bixwe şûl bike kes kesabetekê bike bû çavê te li berîka xelkê ye. Yanî ev ev eve jî teqrîben bûye diyarde. Tu vê yekê jî dibînî kewata ji bilî ewa te behs kirî wekû derûn gel xelkekê teqeka diyarî kirî ku her kesek dizane ke pêwîst neke navê wan bînî bûye diyarde nav xelkekê din jî. Belê belê ev ez bime te piçek civakê me xwe jî rastî egereke ku ev diyarde gelek berbelav bît. Em gelek ji em ê çûn me kesekî îna emrî wî îhtîmale 15 16 sale 17 sale yê bê yê bê êşe yê bê elem yê bê tişteke dikare tu biçû dike he kare de biçîn ka te ka tu li kî ve ka tu li kî lê dijî ka te çi harîkariya divê dibû te keyn. Nexêr yê berhevnî ne. Ser hindê re jî bo nimûne me li trafîkê girtî ew qet wê trafîkê hemî deyêne der dibêjin bala xwe jê vekin feqîr in. Ya şeva em dê venka de ew nabêjin ku ev em ê em ê vî meselen vê bêzariyê ji wan vedikin em ê vê îsaciyê ji wan vedikin. Ne xelk mişkîla me ev e xelk jî neyê harîkara rastî. Heke xelk bes harîkariya van neket yanî gelek cara me nimûneyê heyn me gencê girtî an dan emre an zarok e Bar bike di xîlalê saetekê de 100,000 150 hezarê şûrkî me me yê divê dîtîn yanî û pitir jî û hindeka gelek pitir jî. Heta me me gelek tecrûba ser vê diyardê heye rastî. Ev ev xwe bi xwe ciha yanî heciz dikin yanî her yekî her çendeka cihekê taybetê hey çinê bike. Vê ez û tu biçîn bijînê em jî digel te siwalkirinê kin vê trafîkê yan vî cihê îhtîmala qebîl neke çunku Tiştekê tanzîmkirî ye ku yê rêkxistî ye û hinde cara jî ev ê li trafîkê dirabît pênc şeşek dirabin êkî kene bo nimûne herez de heke em hatîne yan mesela li jinek hatê de ew bijîne û dibîne tu şol neke em dê kiraya te deyne te hema tu şolê xwe li wêrê bike ev e jî heye rastî yanî gelek gelek cûrê te hene. Helbeta yê tey jî trafîka avê difiroşin, kilê nisha difiroşin, gula difiroşin, ev e tehedayê li kesê nake, her kesekê bixwazî bikirî te ve dişte çarçivê derfeta karî de dibe. Li heye weke te gotî îshaca xelkê gelê dikin. Birêz Selîm Ebdulsitar Selîm tu yê jêrê derûnî li Duhokê. Gelek spas.